Hêzên Sûriya Demokrat Hesedê ragihand ku îdiayên Wezareta Berevaniyê ya Sûriyeyê yên ku du leşkerên wan ji aliyê Hesedê ve hatine kuştin ne rast in. Dibêje bûyer qewimiye lê bûyer bi sedema teqîna mînê bûye. Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê bi daxuyaniyekê de ragihandibû ku Hêzên Sûriya Demokrat li derdora Bendava Tişrînê xaleke leşkerî ya wan bordûman kiriye. Di encamê de du leşker hatine kuştin yek jî birîndar bûye. Hêzên Sûriya Demokrat Hesedê jî li ser vê bûyerê daxuyaniyek daye. Hesedê di daxuyaniya xwe de dibêje ew zanyarî redkirî ne, ne rast in. Ew weke Hêzên Sûriya Demokrat bi awayekî tekez piştrast dikin ku ew zanyarî ne rast in. Hêzên wan li vê navçeyê qet operasyon pêk neanîne. Li gorî amarên meydanî, li gorî zanyariyên meydanî ku di destê Hesedê de hene veke bi xwe ragihandiye dibêje bûyer di encama teqîna mînê de li derdora xala leşkeriya hikûmeta Şamê qewimiye. Tu peywendiya wê bi Hesedê re nîne. Dibêje û pabendbûna xwe jî radigihînin û dupat dikin bi prensîpên xwe yên ku neguher û her wiha kêmkirina aloziyan li navçeyê û aramiya li deverê, berdewamiya hewlên niştîmanî. Yên ji bo rûbirûbûna gefên ewlehî li ser xelkê. Ew bang li dezgehên medyayî jî dikin ku rastiyê lêkolîn bikin ji bo ku rastiyê bizanibin, xwe bispêrin çavkaniyên pêbawer û her wiha vegotinên nerast bawer nekin û xwe jê dûr bixin.